Muhemedê Mûsê, Sekreterê Partiya Çepa Kurd li Sûriyê ku partiyeke PNK ye û li gel şanderê Amerîkî civiyane, ji Qamişlo li gel min e. Kek Muhemed tu bi xêr hatî, dema te xweş be. Min behsa tiştan kir, we bêhtir ji nûnerê şanderê Amerîka çi daxwaz kir? Xwe dest xweş be, tu sax be kak Birduxîn. Şanderê Amerîkî roja heftê mehê do yanî em pê rûniştin wek şanda PNK'ê a diyalogê em pê rûniştin û gelek mesail pêr hatin nîqaşkirin û guftûgokirin. Rewşa Sûrî bi tevayî û ev tefealatê li derdorê me çêdibin, gef û êrîşêk li ser herêmê me, Rojavayê Kurdistan, Bakur Rojhilatê Sûrî, ev tev di tehdîdatê Tirka, menatiqê dagirkirî, guhertina demografî, jiyana xelkê rojane, le'n û sozna Amerîkî hebûn di vî alî de. Gelo projê ê tenmiya iqtîsadî îctîmaî wek nav lê dikirin di herêmê de hinek tişt karibin ava bikin, hinek tişt tesîs bikin. Eva berî çend meha ev soz hatin dan. Ev mesail tev de hatin guftûgokirin bi şanderê Amerîkî re, mebûsê Amerîkî re. Êk vê carê gotina e'la di navî wî de heye, el-mumethil e'la, xuyayê tiştên mumeyez hene, bi nisbet vî zimanî a tiştên mumeyez hene, el-mumethil e'la yanî ew ê berê mumethil bûn, bes mumethil e'la. Ferqa vî û ê berê wê çi be kek Mihemed? Yanî ferqa Nîkola û şanderê berê wê çi be? Yanî li gora ku we hûn pê hesiyan li gora axaftin û diyalog û danûstandinên we li gel wî. Yanî heta nuha teban wê xuya nebe di civatekê de û ka ferqa wan wê çi be lê yezher û merteba wî bilindtir e. Yanî wilo tê xuyakirin wextê dibêjin el mumethil e'la û vaya mumethilê xaricî ye yanî ji xaricîya Amerîkî ye. Ev bi rastî gelekî muhim e yanî wextê ku şexsekî wilo û bi şeklê daim bê vê herêmê Bakur Rojhilatê Sûrî û nûnerê Amerîka be Ev mesela bi nisbet me û bi nisbet herêmê bi tevayî yanî mesela gelekî giring û muhim e. Lê tiştê hat nîqaşkirin di nav me de bi rastî gelek mesail hatin nîqaşkirin, ezma Sûrî, rewşa Sûriya bi tevayî, ev di tefealatê demê taliyê de mixracatê civîna sêqolî a Tehranê, a Sûtçî di navêna Tirka û Rûsa de, ev mesele di nav me de hatin nîqaşkirin û ev guftûgo û diyaloga di navbêna Sûrî û Tirka de û mesela çareseriyê wê bi çi rengî be û wê bi kîjan alî dibe dehdan, bandora vê ya çi ye, cumla van mesaila di nav me de hatin nîqaşkirin rastî û bi gelek zelalî me helwesta xwe û nerînên xwe da xuyakirin. Eno dagirkirê Kurdistanê yanî ev çîrokê ku dibin mesela Tirka û Sûrî qet'an em tev dizanin yanî eva bi rîayeta serpiriştiya Rûsa ye û Îran jî ekîd hay wê jê heye û wextê ew civata sêxurî li Tehranê rastê Îran projek wê başqe heye, Tirkî projek wê başqe heye û nakokiyê wan jî gelekî mezin in lê daîmen di hundirê dîrokê de hatiye xuyakirin dagirkirê Kurdistanê li ser mesela Kurdî karin îtîfaq bikin. Yanî tiştê vana karin îtîfaq bikin li ser tunebûna Kurd e û muhareba wicûda Kurd e, hebûna Kurd e di herêmê de ev a esas e, bingehî. Mesela Kurdan e. Ez ê êdî li vir mesela Kurdan, pirsa Kurdan ji te bikim. Yanî pirsa diyaloga Kurdî-Kurdî ji te bikim. PNK ji bo diyalogê hat avakirin, diyaloga li gel ENKS'ê. We behsa vê mijarê kir yan na? Wellahî qet'an behs nebû. Ne wî behs kir û ne me behs kir. Yanî Çima kek Mihemed? Ji bo min hinekî wisa xerîb tê. Cara berê yanî Ji ENKS'ê jî pirs kir. Ji berpirsyarê ENKS'ê jî pirs kir Silêman Oso. Wî got me qet behs nekirî. Ne wî jî behs kirî ne me behs kirî. Yanî sebeb çi ye ne hûn ne jî ENKS'ê hûn vê mijarê nanîn rojevê bi Amerîkiyan re. Yanî tirsa we ji çi ye bi kurdî? Tirsa we ji çi ye? Kak Dilbixwîn, ez ê bi kurdî ji te re bêjim û ez bi gelek zelalî jî ez ê bixwazim ji te re bêjim. Yanî li gor me jê fêm kir got me ENKS'ê dîye, me hinek sazî muesesatê dî jî dîne. Û va me hûn jî dîtine û mana me jî li vê dera dirêj e. Yanî wextê cara hatî cara yekê enekesê dî û piştî wê em dîtine, ev delîlek in û Amerîkî ji bîr nekirine ew mesela diyalogê ne mana wê ji bîr kirine. Lê xuya ye ew demîn yanî nabînin. û di demek wek ana de diyalog dest pê bikin. Qenaeta min de di pêşerojê de di rojê tê de wê karekî ji vêya pê bikin. Wek min istintac kir di xîlalê hedîsê am de yanî ekîd wê tiştek ev yek ji bernamicê wan e di herêmê de û lê wê çi wextê dest pê bikin ev bêtir bi wan ve girêdayî ye. Ema mewduatê hat terhkirin ji nîqaşê re bêtir girêdayî bû bi ezma Sûrî û rewşa Sûrî û dem wek min got ev tefealatêk derûdorê me çêdibin û hebûna Îranê û Rûsa û Tirka Diyalog yanî di rojev ne di rojevê. Yanî edî edî diyalog nema. Yanî ez pê ji hem ji te ez wiha pê dihesim hem jî min ji ene kesê bi vî rengî ez pê hesiyam ku ku edî ne hûn ji diyalogê re germ in ne jî ene kesê germ e ne jî garantorên we ku Amerîkî ne Ji vê meselê re ger me ne hûn tînin rojevê ne Amerîkî ne ENKS yanî bira Kurd diyalogê ji bîr bikin? Eme qenaeta min kak Dilbixwîn ez ê baweriyê xweş ter bêjim yanî mesela diyalogê me bi girêdayî her du terefê Kurdî heger em ceddî bin û di bîra me de be em karekî di vî îtîcahê han de bikin ne hewcî xelk bînin bîra me. Miletê me rojane tîne bîra me. Yewmiyen di şari'ê de, di kolana de daw û doz li me dibin ka hûn çi dikin, berê we li ku yê, çima hûn nêzîkî hev nabin. Û ez ser vê minbera hanê jî dibêjim wek kesayetîkî Kurd, ne wek hizbîkî, ne wek yekî di hundirê partîkê de ez bi gelek zelalî dibêjim ev muhima me ye, ne hewcê xelk bînin bîra me. Ez di vê de yanî dibêjim enekese lazim ew bînin bîra xwe, PNK lazim ew bînin bîra xwe. Partiyê ji derve her du îtara jî, her du sîwana jî divê ew jî cedî divê bifikirin. Em wek tevgera Kurd divê em têk bifikirin û em karibin yanî mihazirîkên cem xwe çêkin, em li hevdu vegerin. Û ez bi gelek zelalî jî dibêjim xeyara wehîd li pêşiya me, yekemîn xeyar li pêşiya me ev e. Yanî a ke înqaza me û înqaza miletê me û em karibin miletê xwe di hundirê wê de biparêzin yekîtiya me yê, tefahumatê me ne, rêkeftinê me ne. Heger ne bi vî rengê han be wê ne bi rehetî be em karibin miletê xwe biparêzin. Yanî xwediyê nakokî û tenaqudatê bi sedê sala karin destê xwe bidin hev û dijî miletê me xwe bikin yek û bi yek helwest û bi yek deng û pîlanê xwe deynin ji bo miletê me tune bikin û êrîşê xwe ro bi ro gûr dikin û teshîd dikin û ême jî me destê xwe dayî ser hevdu wê yekê ji me ê di tawanbar bike bêyî em bifikirin cidî em ê çilo gavekê bi ticayê Ez ê li vir te qut bikim kak Mihemed biborîne. Aha. Siyasetmedarekî xwedan tecrûbeyî bi salan e di nava siyasetê de yî. Te nas dikim te eşkereyî jî diaxivî bi rastî. Hinek alî hene hem we hem jî ene kesê paş va dikişînin ji bo ku ev diyalog bi ser nekevin? Me ez li ber neketim. Hinek alî hene, aliyê sêyem heye. Yanî hem hem bi we digirin paş va dikişînin hem bi ene kesê digirin paş va dikişînin ji bo ku ev diyaloga neçe serî? Ewelen em jiyana xwe ne li orta erd û ezmên dikin. Em li ser erdekî ne, di hundirê welatekî ne de ne. Dagirkirê Kurdistanê heye, amilê Kurdistanî heye, ewamilê muerqil ekîd wê hebin. Ê min daîmen ez bi nav dikim kak Dilbixwîn, ez dibêm amilê daxit. Li ser vê diyalogê ewamilê daxit hene, amilekî îqlîmî heye, amilekî Kurdistanî. Kurdistanî heye le'no gelek cara yanî îhtirama min ji hêzên Kurdistanî bi tevayî re heye û bejna xwe ji wan re ditewînim lê ew nakokî û tenaqudatên Kurdistanî gelek cara dibin sebeb di diyaloga me jî di'erqile û ji xwe amilê îqlîmî dagirkirê Kurdistanê heta ji wan bê wê pîlanê xwe deynin bi kê re bi û kîjan cîhetî re bi wê bixwazin di xîlalê wan pîlanê xwe de di tu carî yekîtiya Kurd û tefamatê Kurdî nerin serî di demek taybet de wek ana le'no wextê em ne li cem hev bin çiqa em xurt bin em zeîf in wextê em li cem hevdû bin çiqa xel bi qelsî li me binerin em Belê. Gelekî spas. Miletê me jî bixwaze biparêze û zerfek em têr derbas dibin bi rastî zerfekî gelekî zehmet e. Herêmê me vala dibin, miletê me bêhêvî dibe, zehmetiyê jiyanê ro bi ro bêtir teshîd dibin û xurt dibin. Wextê em li cem hevdû bin, ekîd bi hevdû re em ê bixwazin çareseriya bînin, wê hêvîk bi miletê me çê bibe. Ew hêvî welo bi hidûd gelekî nizm jî debe, lê hêdî hêdî me re kar xurt bike, pêş de bide. Ev em daîmen vê dibêjin, xeyara wehîd li pêşiya me ev e. Heger em vê nekin, bi rastî wed'ê me wê gelekî zehmet be li hember van pîlan û muxetatê xerab. Dê îstihdafa hebûn û wicûda miletê me dikin. Mala te ava. Zor zor spas Mihemedê Musê Sekreterê Partiya Çep a Kurd li Sûriyê ku beşekin ji Rêveberiya Xweser ji Qamîşlo mêvanê me.